Sira û qerebalixa rêvîngan e. Li hindav dergehê sinûriya navdewletiyê Îbrahîm Xelîl. Emer, welatiyekê xelkê Zaxo ye. Bo demê 14 rojan e. Dixwaze bi rêya dergehê sinûrî Îbrahîm Xelîl derbazî welatê Tirkiye bibe. Lê ji ber sira otombêla û qerebalixa zêde nikare di vî dergehê re derbas be. Nîva şevê ê sirayê lê zivirî. Ez ê siharê sirayê lê zivirî. Wellahî me dibê bes çarekî çêkir bû va nisaxe me çi tişa nevîte. Çim nisax me heyl. Erê wella we billa we tilla birayê min. Yani em dixwe re nabînê dî biçin ma bidirawane me me li ber ev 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 du xutbe ez ê ez ê vî rêkê bem. A ez ê bêga vî cawetî. Me bihîst wisa wisa zehmet e ez ê nehatim. Bes 20 sal e ez ê benda wê vê rojê me ez ê bêm Kurdistanê ziyaret bikim. Ma ez ê vê hatim wê derê ez ê vê zehmetî bibînim. Ez ê carê din ez naxwazim tev zarokê xwe bî werim wê derê ber vê derê rojekê bisekinim. Zêdetirî 150 otombêlan ji dervey dergehê Îbrahîm Xelîl di sirayê de ne. Ji bilî bi sedan otombêla di nava xala sinûrî de çaverê dikin rê bête vekirinê. Xêzan û şofêr jî ji ber ku çendîn demjimêran di nava otombêlan de bêzar bûn, keftîne ser cadde û di nava parkan de. Cara 20 saeta dimîne heta min çin gumrikê de. Heta bes ne biçin gumrikê de han. Yani divê tifaqiyek li nav beyna gumrika me û ya Tirkiye tifaqek baş heba da şiyaban vê xelkê meşînin biçin û bên meselen yê şolek qeçexî kiriba daba rexekê girtiban. Yani ev xelkê dî jî nav de gelek perîşan in. Em dibêjin dibê sistem ev e. Bi dilkî nexweş dibê sistem ev e. Her du alî jî. Her du alî jî wek hev in. Îcar di sîstemkî dîjîtal we xweş hatiba her kesî sîstema xwe dîjîtal xweşik ser telefona sîstem çêbûn qoda xwe bêj derbas yani sîstemê xweş hene li Ewropa li hemû derê hene. Zêdetirî mehekê ye rojane ev kêşe bo rêvînga dirust dibe. Her çende heta niha hîç berpirsekê xala sinûrî hîç ronkirinek li ser vî babetî nedaye. Lê li gorey zanyariyên bi destê Kurd Sadnews keftîn, ji ber ku rojane rêjeyeka zûra dolarê Emerîkî bi qaçax di vî dergehî de derbazî welatê Tirkiye dibit. Lewra xalên pişkinînên her du aliyan, Kurdistanê û Tirkiye pişkinînên xwe tund dikin. Bo wê yekê vê karê qaçax kontrol bikin. Ehmed Seîd, Kurdsat News, Xala Sinûriya Nîvdewletiya Îbrahîm Xelîl.